ev jî simile, ev digulîk, ev stêrk, peskovî. Deq, nexşên xwezayê a ser bedena mirovan. Fatma Temel ji 4 salan zêdetir ev awayekî profesyonel karê nexşandina deqa dike. Deq bi şîrê dayika keçik anî û bi teniyê tê çêkirin zêdetir ev teknîka herî zêde tê karanîn ev e. Hinek teknîkên cuda jî hene vana gorî heremê diguhara mesela şîrê bizina an şîrê pisîka an jî hinek şênkayî heye wana mesela diaciqîn û ava wan tê çêkirin. Ev nexşên dîrokî fêza xwe ji tirs û baweriya mirovan digirin û di nav gelên Mezopotamyayê de bi hezaran salan e di dome û gihîştê roja me. Li ser çermê gelek pîrejinên Kurd jî şopên deqê hene lê Fatma Temel bi formek nûjen li ser laşê mirovan deqan dinexşîne. Fatma rojnamegeriyê jî dike lê dibêje di zarokatiyê de deq bala wê kişandiye û cara yekê jî li ser xwe cerbandiye. Ji 2019 vir de jî bi awayekî profesyonel deqan çê dike. Gelo çi firqa tato û deqê ji hev heye. Tatu bi hinek kimyasalên boyaxê kimyasal ê gorî çermê mirovan mesela tê çêkirin. Deq bi şîr û bi teniyê tê çêkirin û mesela motifên deqa diyarin. Herêk wateyek wan hene. Mesela tatu ne wisa tu çi bixwaze tu kare havî tatu ser laşê xwe çê bikî. û ev tişkî hinekî kevneşopî û çawa bêjim tenê wa hitabî cihekî dike yani. Hani ez wisa bêjim. Li gundan bi awayek kevneşopî ên ku deqan çê dikin hene. Lê li Kurdistan û Tirkiyeyê a ku deqan nûjen kiriye Fatma bixwe. Li gelek bajaran kargehan jî çê dike û behsa vê çanda kevnar dike. û ciwanê ku hez dikin fêr bibin çêkirina deqê jî nîşanê wan dide. Paya mirova jê çêbû yani çandek wisa heye û her motifek wateyek wan heye bi şîr û teniyê tê çêkirin, şîrê dayîkê tê çêkirin. Ev gelek bala mirova dikişîne. û ji xwe niha mesela yê ku tatoya çê dikî jî mesela bi kar tînin motifên deqa. Yani em fikra me ew e ku havê çandî çawa bi dibe ku wisa bê çêkirin. Yani ji xwe zaten berê jî zêdetir jinan mesela deq çê dikirin. Hem yê ku serlaşê xwe çê dikir hem jî ê ku mesela di neqişan dîsa jim bûn. Salên dawî de deq li Tirkiyeyê bûye popüler û gelek geştyarên dema tên Amedê dixwazin weka bîranîn ser bedena xwe deq jî çêkin. Esra 2 sal berê li ser tiliya xwe deq çêkiriye lê ev car ji Fatê dixwaze ku sembola darê li ser qev da destê xwe çêke. Hîn kesên tato çê dikin, xwazî sembolên deqê jî çê dikin. Lê min xwest kevneşopiya deqê çawa ye wisa bikin. Ciyê kevxweşiyê ye jinên Kurd xwedî li çanda xwe derdin. Ji bo berdewamiya vê çandê min jî xwest xwe deq bikim. Bu geleneği sürdürmesi bakımından Ev jin jî dixwaze çend simbilên biçûk li ser pişta destê xwe çêke. Dimile ev nuxteyana stêrkin, mirov, tav, peskovî, stêrk. Her motifek wateyek heye. Simbila genim temsîla bereketê ye. Dar jî ya jiyanê. Hinek tên gelek xwe baş hîs dikin. Yani kêfxweş dibin. Ji ber ku ev tişkî hinekî jî wan mîstîk yani. Mesela çend hezar sal e ev motifana hatiye heya vê demê. Hunermenda Kurd dest nîşan dike her motifek wate û enerjiya wê heye. Dema ew li ser laşê xwe sembolek çê dike bawer dike ku ew enerjî derbasê ruh û laşê wê jî dibe. Xecilan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.